زانیاریên taybet ku ji Efrînê bi destora medyaî ya Rûdawê ketine diyar dikin kar di dosyeya dadwerî ya her çar qurbaniyên komkujiya jindirêsê de hatiye destpêkirin. Mafnasekî Kurd ji Efrînê dibêje bimana grûpên çekdar li Efrînê tawan û binpêkarî dê li wê herêmê berdewam bin. بحثا ما هرو هف خلقين ما حتى كوانا بوارا باراستن دوي لدباري خجيان بكن هف گشتي داخازا خلقي ما عفرين دهدر دا كشاندنا بك رو بين جگدار درواي عفريني اما هگر ماندنا وابي هف پرسكريب و كشتن و ليدان رواندن اي حرو بردوان بي و هف بريار نا آي يكي بي و نا آي داوية و هف آلي دن دبيجن انا هف وارن جزاكرن و لي برسين چه دبي وقت چونه مالبتا واجي ديتنه مالبتين بي قربانية ريا بوليس لشكري و دادگاه وان لت هيفي بوا دادگاه نابه اجبرگو نج دهان حالت وقت وان گوتن لي برسين دبن پشتی وی بدیتن یا براواندن دان یا تشکیدن یعنی هاو جزا ندبین پرد دان برددان. لگوری زانیاریین کو ji kesûkarên qurbaniyan gihiştine Rûdawê şeva duşemê 27 Adara 2023 dadwerê leşkeriyê jindirêsê serdana mala qurbaniyan kiriye û îfadeyên kesûkarên wan wergirtine. Hevdem polîsên leşkerî û çekdaran kesûkarên qurbaniyan neçar kirine li ser kaxezên spî îmze bikin. Kesûkarên qurbaniyan û Kurdên Efrînê dibêjin baweriya wan bi dadgeh û komîteyên serbêtîlafa opozisyonê û hikûmeta demkî nayê. Em dixwazin her dadgehenîn saziyên navdewletî lê pirsiyên serva çê bibin û hev li mehkemê navdewletî warin cezakirin tim bawerî ne mehkemê Tirkiye dibe û ne ê çekdara li Efrîn dibe. Kesûkarên qurbaniyan ditirsin ku îfadeyên wan ên rastaqîne bêne ladan û hilanîn û îfadeyên sexte li ser kaxezên spî yên bi zebr û zorê hatine îmzekirin bêne danîn. Malbata qurbaniyan banga xwe digihîna aliyên pêwendîdar û destewrê xistinên navdewletî û mafnas daguşarê li ser aliyê dadgehê bikin ji bo navaroka rastaqîneya wan neguherin û îfadeyên sexte nexinşûna îfadeyên wanên rastaqîne ku têde grûpên çekdar tometbar û tawanbar dikin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.